Silav zarokên xweşik û delal, hûn bi xêr hatin bi xelekeke nû ji bernameya Kulîlkên Jiyanê. Jixwe em zanin ku dilovanî tiştekî pir xweş û baş e di jiyana mirovan de û gerek her mirovek jî dilovan be. Mijara xeleka îro jî wê li ser dilovaniyê be. Aniha me werin cim zaroka wan nas bikin û mijara xwe jî bar ve parve bikin. Kam herin cim zaroka. Ê ka navê xwe ji min re bêje. Arîn. Arîn çend sal î? 12. Tu çi dibistanê na? Tu yê hatî yan na? Tu yê hatî. Tu ji dibistana xwe hez dike? E. Çiqasî hejê hez dike? Gelek. Û heval û mamosteyê te tu ji wan jî hez dike? E. Her bêjî ji te re. Kam werin cem te? Keçika şêrîn. Xwasî xwînayê şêrîn e na? Ji te lale kenê jî xweşik e. Na? Dê ka navê xwe ji min re bêje. Navê min Aynûr. Aynûr çend salî? 10. 10 salî. Tu jî çi dibistanê wek hevala min bî? Çê hatî yan na? Ez gelekî hatî. Tu gelekî jê hatî. Kîjan branşî de gelekî jê hatî? Ziman. Tu ziman hez dike? Tamam her bijî ji te. Xewla sor kiriye. Dê ka tu ji me re bêje. Ez Nûcan im, emrê min emrê min 12 ye. Ez dirim medresê, sefa şeşam im. Ez gelekî jêhatî im. Ez gelekî hij branşa bîrkarî dikim. Te pirs hemû ez ber kirin. Tamam her bijî ji te re. Ê ka bi ser pirseke em yeke dî heye. Tu ji mamostê xwe hez dikî? E. Kîjan mamoste gelekî hez dikî? Mamoste bîrkarî. Wê werzîşê jî dikim. Te te? Sîmav. Sîmav çend salî? 12. Tu jî 12 salî wek nûcan ne? Tamam. Ê te jî çi dibistanê yan na? E. Te pirs hafiz nekir. Tu çi dibistan? Tu jê hatî ji yekî de. Çi qasî jê hatî? Gelekî. Gelekî gelekî. Ê tu ji kîjan mamoste xwe gelekî hez dikî? A bîrkarî. Tu jî ji bîrkarî hez dikî. Tamam her bî ji were. Nexwe te divê tu ji branşê bîrkarî de jî jê hatî bê ne? Tamam. Karî dên. Me got mijara me ser çi ye? Dilovanî ne? Dilovanî nas dikin çi tê baş, ew kesên ku başiyê dikin, ew kesê ku tu li wa dimêzin lo kêfa te ji warê tê cih de ne? Tamam. Eywa derbasî dilekî dibin. Tamam. Ê ka ji were pirs dikim. Gelo dilovanî li gor we çawa ye? Hûn çawa dibînin? Gerek mirov dilovan be yan na? Em cem te ve were. Lê ka bifikire ji min bêje. Mesela hinek wilo aciz bin, wilo wir rûniştî bin, bê em herin dilê wî xweş bikin, ber bilîzin, şixaliyê xwe jê re bêjin, bo ku hîntir aciz nebe. Tamam, tu dilovaniyê li gor xwe wilo dibînî ne? Kesekî aciz yek li ber dilê yê herê werî. De, kam werin cem te? Em medresê jî la keçikek me hat, ez û hevala xwe me çûm me banê kir me got me re bilîz. A tamam. Tu dilovaniyê wilo dibînî nexwe. Ger kesekî xerîb hate nav yekî, ger kesekî nas nekin hat, em her wî bidin naskirin cihê ku min lê derê ne. Tamam, her bijî ji te re. Dê. Dilovanî tiştekî pir baş e. Tiştekî pir baş e ne di jiyana mirovan de. Tamam. Meselen ku hinek aciz bin, meselen zarokek bê, meselen heywanetek bê bêm bêm Lutafetê pêr çêk bikin. Eywa gerek em dilovanî nêzîkî nakevin. Wê gavê ew zarok jî û ew çik jî ji me natirsin. Tamam? Dê. Dilovanî gelekî tiştek baş e. Mesela hinek werin medreseyê me rûyî behar kişte medreseyê me behê ser an sata bi pêr bilîzê ji bo nehes û tenikê medreseyê. Ji bo ku tenê nemîne. Tamam her bijî ji we re. Ê niha ke ez pirsekê ji we bikim. Tiştek wel çêbûye yanî hûn dilovan bûn tê de yan hinek wer dilovan yanî mewqifek çêbû bên cem wan. Tê bîra hûn ji min bêjin. Ka tu te ve dest Ez ez wilo pîrkik xitiyar bû siyara hawlo diçûn û dihatim destê girtim wê bir. Tu dilovaniyê dibînî ne? Erê ev tişt baş e ji yekî re. Ew qasî dua jî ew pîrek ji me dikê piştire ne û kêfayê jî ji me re tê ne? Tamam her bijî te. Tê? Nayê bîna wala tiştek. Mesela tiştek tu tê de baş bûyî, te dilovanî kir ya hinek ev ter dilovanî kir? Hevala min dilovanî min kir. Wekî perê xwe malê bîr kiribûn, perê xwe hinek dan û me me xirat bi hev re kirîn. We bi hev re tişt kirin û we xwar. Tamam, her bijî ji te re. Cara dî pîrekek ji xwe raj xwe kirîbû, nikarîbû ji xwe rajê kîsa me alîkariyayê Te alîkariyayê kirina? Ev jî tiştekî pir baş e ki alîkariyê dora xwe çi bike. Tamam. Ê mala wê dûr bû yan na? Dûr bû. Dûr Dûrî bû jî. dikanê bû. Tamam. Her bijî ji te re. Werin cem te Aynur. Cîrana me tune şara xwe rêş kir lawkê wê derket nîvê carî û seyare dihatin cem me heza bû. Erê. Îca ji min re got werî wê wê bir malayî. Ev kengî çêbû wilo? Di roja Berî çi qasî bû? Pênşemê bû. Pêşembê bû tamam her bijî ji te re. Gerek em çi zarok, em gelekî baş bin, em dilovan bin, em dora xwe jî bela bikin ne? Temam nihakê em tiştekî dî bêjin. Ger meselen nihakê çi çêbûye li vê derê dibistanê ma hineke nû tên, hinek diçin ji dibistanê ne? Ger carna em jî derdikevin ji dibistanê çine dibistaneke dî ne? Ê go kesekî nû kete dibistanê de û kesekî nas nake. Vê gavê em dikarin çi bikin? Em ji dev re dest pê kin. Me cem te dawî kir me dest pê kin jî. Ger ew kesê nû hat refa û kesî nas neke, çawa dikarî nêzîkî wî kesî? Yek ne hat refa me navê Evîn bû. Û me çû me alîkariyayê kir û me ders wilo me pêşê dikirê ji bo hafz Ji bo ezber bike ne? Tamam her bijî ji te re. Te? Ez a miro herê dibistanê wê hevalê me nî nih bên wê me wê bêje derzê me wilo in mamostê me ev in. Erê te jê re bêje mamostê me jî wilo ne ne? Tamam her bijî ji te re û çi jî? Û wê dibistanê pêş me kin wê me re bilîzin. Wê bi te re bileyzin jî tamam. Bû dora te. Ma hem tişt gotin. Ê ma tu jî bêje. Belkî tişt nedî. Got hat mala me em Ey hatin mala hatin dibistana me jî em ê îna biherfînin ser hevalê xwe û em pêr bilîzin dersê ku me standin em pêşê jî kêne ji bo ku meselen ezmûn hatin em ji bo hafiz bike bê ev ezmûna hanê wilo ye. Ji bo tu tade û zordarî lê newê ne ji bo ku di ezmûna de jî serê ne zehmet bê ezber bikê. Tamam. Bi dora te. Ku hinek kes hatin dibistanê em ê biherfîn ser tişta em ê bin pêr bilîzin em ê zanî derza pêşê kêne Bo ku ezmûna wana were em zanîbû ku ew ders in û ku cem hebin. Yani nebêne. Tamam. Gerek em dersê ku me birî mesela hinek hene di nêviyê fesil de tên ne. Vê derê çi dibe hinek zor li watê zehmetî bû çê dibe alî wêneya de ji ber nebirina ema me birî em dikarin çi bikin alîkariyê bikin ne di wextekî ferah de em lê rûnin yani yan jî mesela hevalina me lê rûnin û jê re bêjin ev ders û ev ders û lê em jê re şîrove bikin baş tamam. Her bijî ji we re. Ez pirsa dawî dikim em ji xwe lêzikekê bilêzin. Tamam. Hûn dilovaniyê tiştekî çawa dibînin? Tiştekî mezin yan biçûk? Tamam. Hûn hemû mezin dibîn. Ê dengê we nehate min. We hemû ka bi hev re got û deng nehat. Mezin yan biçûk? Her bijî ji we re. Ê ka ji xwe lêzikekê bilêzin. Ez ê jî îro bi we re dilovan bim. Û lîstikeke zehmet nakim. Tamam. Me vê lîstikê bilêzin. Hûn nas dikin na me wana kin hakî hemka derxin hejmare û gerek em va hejmara vegerin cihwa ê berî. Kî zû xilas kir ew ê bi ser keve. Tamam? Em dest pê kin. Bêjim. Yek. Bê dêna. Dên dên dên. Dûr xin destê xwe jî dûr xin. Wilo destê xwe hemû wilo bikin. Dê. Tamam. Yek. Do. Sê. Di dest pê kin. Kî li vir bi ser ket? Kî bi ser ket? Ew bi ser ket. Ez ji we re çepkekê bidim. Ez ji ber we şaş daniya. Ka li vir meyzênin. Şaş bû. Şaşîstiyeke we hebû li vir. Ev e, ev e. Tamam, her bir şey were. Xalifet çi çi? Wê jî çepkeke ji ber. Ber her bir jî warê jî. Ê em vegerim jara xwe. Niha ke me behsa dilovaniyê kir û çawa tu dilovan bê wilo. Ger tu zarokekî biçûçik bibînê yan jî ne zarok hevaleke me tamam û aciz bê rûniştî bê bi tena xwe te çawa nêzîkî wî bê? Em ê çaşî de pişte. Em ê pêr bilîzin. Em ê belîn. Çikî nêzîk e ji bo dengê te? Em ê belîn derza. Na na wilo mesela ew yani niha kê ez na ez li wê derê rûniştî bim ez pir aciz bim û kes dora min jî nebe tê çi bikê çi bikê tê çi bikê. Em ê aliyakariya wê bikin. Erê. Em ê pêr bilîzin. Em ê bêtir kêfayê jî bê. Kêfa min jî bê em ê doktor bilîz. Her bijî ji te re. Wexta mirov lîstika dileyîze kêfayekî tê na çiqas jî yek aciz ama kêfayekî tê bijî. Hemerin cem te. Em ê dilovaniyê herêne. û dilkê xweş em ê ber biştexilin û em ê em ê hevdor bilîzin û em ê hevdor biştexilin. Em ê hevdorê jî biştexilin tamam her bişter. Ez ê jor bêjim yanî qeça hevalê xwe nek hevalê te tenê nin. Belkî hevalê nebin ew tenê bê. Yanî ne ji hevalê xwe aciz bê ji dever ke dîtî. Yan meselen pilayeke wê ne baş anîbê. Ne her tişt ew e ne? Ez ji jor bêjim yanî ne ev pile tenê pila me derzê din jî hîna hen tê ji wa tê ji wa xweştir bîne û Erê tamam em ê wilo baş nêzîk bin ne? Em ê ştegaliyê xwe ji jor bêjin ji bo yanî ji bîra bike ew ew nexweşiya we Kuçik jê hatiye. Tamam her bir ji te re. Tê kamerin cem. Sebeba çi me me wê piçkî wê ku em ê ka wê çi çi ji adize bo ji mar bê çi adize meselen belkî tiştek daîf bir bin medresê elemetek ne baş bir be em ê wê wa hîna ders hene û tê elemetê xwe baş bîne. Em ê bes çi gerek em bixwînin ji bo lol me. Tamam her bijî ji we re. Ê Naxwe kaj min bêjin. No mewqifek bar çêbû tiştek tamam û kesekê dilovanî wer kir. Ew mewqif çi bû û ew kes jî kî bû? Ne ji min bêjin? Ket bêj. Hevala min bû yan jî layê lawkê refê me bû birayayî şikest îca min biraya xwe dayê. Ev min dilovanî kir. Te dilovanî kir ama kî bi te dilovanî kir? Hevala min. Ew jî qelmayê nîş qelema min nîşîn destê min de teqiya. Oha. Îca hevala min qelema xwe nîşîn da min. Tamam. Û ay te destê te paqij nekir? Belê. Tamam her bijî. Tu jê hez dikê yan na bihêle bi te re? Belê. Ez jê hez dikim. Klînîksê me etir pire bûn alî min destê min paqij kir. Tamam her bijî ji te re. Te? Rokê min qelema xwe ji malê ji bîr kiribû qelema xwe da min wê. Wê de hevala min. Hevala te tu jê hez dikî yan na wek hevala min? Em jê hez dikim. Tamam her bijî ji te re. Gerek em ji hevalê xwe hez bikin ne? Ji ber hevaltî tiştekî pir xweş e û baş e. Em haya min hûnda bû hevala min haya xwe da min ji bo ku ez bimesihim. Hemû derbarê medresê de dibistanê de wilo bar çêbûne. Ên dervayî dibistanê tiştek bar çênebûye? Berê. Ka ji min bêje. Ev Qelema min hûnda bû, xwe em qelema xwe da. Xwişka te da te ne? Mesê jî. Kê malbat gelekî alîkariya yekî dike. Ka werin cem te. Medresê bîra min bû. Çi? Medresê. Dibistanê ê çi der çêbû? Berê xwe ma ji bîr kiribû, hevala min du patat pê re bûn, patatek da me û bera bo xwe heta Her mal. Tamam her bir jê re ji bo tu nekeve yan jî şek ji te navê ne. Li vê derê çi alîkariya we kî hemû kir hevalê we ne. Ji ber vê yekê hevaltî tiştekî baş e. Gerek em haş hevalê xwe hebin ji bo hevalê me jî haj me hebin wê derê. Gerek em çi bikin ji hevalê xwe jî hez bikin ji bo di hemberî wê de hevalê me ji me hez bikin. Tamam her bijî ji we re. Ê niha kê me behsa dilovaniyê dikirine. Niha hûn ê ji min bêjin hûn dilovanî me got hûn tiştekî mezin dibînin ne? Ê dilovanî dilovanî li hemberî dilovaniyê tê yan na? Yanî mesela te tiştekî dilovan kir wê li te vegerînî yan na vegerînî? Yan mesela hineka dilovanî bi te kir tê li wa vegerî yan tu navegerî? Ka ji min bêje. Ne hevala min dilovanî mir kir, ez ê jî dilovankê pêr bikim. Tamam. Tiştekî te çêbûye wilo di jiyana te de ev tişt. Ê çi çêbûye? Ev tiştê mêşiya nikarîbû zeza xwe deynim, hevala min ji min dan. Ê û te li hemberiyê çi ji hevala xwe re kir? Min jê re hediyê kir. Aa, her bijî te jê re diyarî kir. Tamam. Te? Aynur. Em jî hevala me tupê dilî de sêş kes. Çûban mamse kir, mamse çîkanî wê bir muşteşfê. Roj anî rojê jê re hediye anî wî. Wê te jî jê re hediye bir û hevala te li hemberî wê nakê çi ter kir? Ji min got saeta te xweş. A carna gotinên xweş jî weke dilovaniyê ne ne? Tamam her bijî jê re. Kamar cempa. Ez hevala min ket erdê nigê cerihîm alî wê wê rakir û wê danî ser danî ser kursî. Bo ernê rojê wê na qelema min şîn destê min diteqiya wê na. Nefsa vê hevala te were tamam her bijî ji te re. Em jî rokê hevala min xayîb bû ser medresê ji bo wê îca min ders dayê hewz cem min ders dayê hewz kir bi sê çar rokê di jî ne hedî da min dîsa ez jî xayîb bûm wê ders da min. Ders da te ma neda te her bijî ji were. Niha kî ez te bêjim kesekî pir dilovane di jiyana te de ew kes kî ye? Kesekî wilo tu wî dibînî pir dilovan yan ji wê dibînî? Dama bavê me ye û hevalê me ne û xwişk û birayê me ne. Tamam tu dibîne gelek dilovan te re. Her bijî te re. Aîla me ye û hevalê me ne. Malbat û hevalê te ne tamam her bijî te re. Ji bilî wana kê kesekî tenê. Apê min û xalê min û metkê min û xaltikê min Malbat hemû tamam. Tamam ez kesekî dixwazim ro gelekî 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 dilovan bê boye. Qîza cîrana min hevala min e. Hevala te tamam. Katê. Cameroyê. Dayika te ne? Dayika yekî jî pir dilovanê pêkîre. Ji yekî pir hez dikine. Lê bû dora te. Bavê min cam. Dayika te û bavê te. Kîjan ji we gelekî dilovanê bi te re? Bavê min. Bavê te? Tamam. Em werin cem te. Ême apê min û xaltika min. Apê te û cam û bavê min. Tamam ew nake bes gelekî gelekî kîjan ji wan nake. Lo tu dehsê ku tu çi cemê Xaltika min. Xaltika te ne? Her bijî were. Herî dênî. Ê niha kê jî me çi bikin? Em dawiya bernama xwe ve çûne me got dilovan tiştekî pir baş e û divê em her tim dilovan. Min ji xwe lîstokekê bilîst. Tamam? Ka werin. Di tîma çêkin em ê her çar bi hev re bilîst. Kê û kê? Ê Aynur. Aynur ger tu lê dimêzinî pir dilovan xuya dikine. Pir dikenê û hem jî di wecihê de pir dilovanî xuya dikê. Tu wilo yî? Tamam her bijî ji te re. Te ji hevalê xwe jî hez dikê? Hê Aynur. Çiqasî ji we hez dikê? Gelek her bijî. Kat teqa kira. Min ên hakê do do bileyzin. Carê min yeko yeko dê zema vê carê do. Tamam? Ji ber min dawiya xelekê veç. Gerek hûn rajin yek yek û derbasî wê bikin. Tamam? Aynur her cemê. Ev ya we û ev jî ya we nake. Tamam? Dê. A yeko yeko. Ger hemû vane me nêraşt wan. Yek, du, sê. Di dest pêk. De Aynur tu jî tu jî. Hevala xwe re alîkar be. Yeko yeko arîn. Tamam her bijî ji we re. Dê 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 dê. Kî serket? Hûn her du bi hev re. Deka her hûn çapeke ji hev re din dê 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 hûn jî dê her bijî ji we re. Niha li vir çi bû? Me alîkariya hev kir. Alîkarî çi ye? Ew jî derbasî nav dilovaniyê dibe. Tamam. Ger mirov alîkariyê bike, ger hezkirinê li dora xwe bela bike na, vê derê çi dibe? Ev jî dibe dilovanî tamam. Wê niha çi bikin? Wê xatirê xwe zaroka bixwazin. Xatirê xwe ji wan bixwazin. Tamam, her bijî. Belê zarokin xweşik û delal îro jî min dikine dawiya xeleka xwe, heynî xelekeke nû min di xêr û xweşiyê de kaş wan bişin bay. Bay.